Xizmeta tîmî, Divê hemî rêberên ruhanî bixebitin ku ew modêla xizmetê ya tîmê ku Xebera Xwedê her gav nîşanî me bide, bidin xebitandin. Di peyvên destpêkê de, di silavkirinê de, di destpêka peyamê, di xizmetê, xaçkirina tîmê. Pawlos Prensîpa xizmeta komê şirove dike. Kolosî yek, yek. Ji Pawlosê ku bi daxwaziya Xwedê bûye şagirtê Mesîh Îsa û ji birayê Tîmotayos, ji birayên di Mesîh de pîroz û dilsoz yên ku li Kolosê ne re. Bila ji Bavê me Xwedê û Xwedan Îsa Mesîh ve ji we re xêr û xwezî bibe. Dua û lavayên Pawlos ji bo dêrê Filîpî yek, sisê, şeş, yek, sêl, yek, du, du, çar, di Mesîh Îsa de, baweriya we û di kelama rasteqîn ya mizgînî ya ku ji we re hatiye de bi sedema hêviya ku we di derheqê wê de jî ber ve bihistîne, bona wî li ezmanan veşartiye. Bala xwe bidinê ku ew dibêje ji Pawlosê ku bi daxwaziya Xwedê bûye şagirtê Mesîh Îsa û ji birayê Tîmotayos. Tîmotayos di rêwîtiyên wî yên mizginiyê de bi Pawlos re bû. Ew di nav koma rêberan de bû ku bi Pawlos re xizmet dikir. Û paşê dibêje ji birayên di Mesîh de pîroz û dilsoz yên ku li Kolosê ne re. Bila ji Bavê me Xwedê û Xudan Îsa Mesîh ve ji we re xêr û xweşî bibe. Hêjayî belkişandînê yê ku di şeş nameyên din yên ku ji hêla Pawlosê şandiyan ve ji bilî Kolosyan hatine nivîsandin de, navê Tîmotayos wekî yê ku nameyê bi xwe re şandiye, wekî nivîskarê nameyê, lê wekî qesîdekî bi Pawlos re hate gotin. Tîmotayos ji koma Pawlosê şandiyan bû. Di şeş nameyên wî de ez behsa Tîmotayo dikim, bi awayekî ku nîşan dide ku ew bi têkeliyekî xizmetê ya xurt ve girêdayî bûn. Lê Tîmotayo yek endamê koma şandî bi rêberiya Pawlosê şanderî bû. Kesên mîna Barnabas jî hebûn û em ê biaxivin piştî demekê li ser wî. Yohanna, Mirqos, Let û Lûqa jî hebûn. Û em dikarin navên kesên din jî belî wan kesên ku pir caran di koma Pawlosê şandiya de bûn, bînin ziman. Rastî ev e ku di dawiya vê nameyê de ji Kolonsiyan re Pawlos navên heşt kesên din yên ku di nav wî de bûn. Jê xwe Pawlosê şandî ji prensîpa xizmetkirina tîmê heydar bû. Lê têbîniyek heye ku divê em bala xwe bidinê ku xizmetkirina ji bo tîmê ne beşek ji zihniyeta Pawlos bû dema ku ew xort bû nameza berê baweriya wî bi Mesîh. Di kampanyayên ku yên li dijî Xirîstiyanan de xuya ye ku ew otorîter û oratîre bû. Hez dikir ku bi tenê serê xwe bixebite. Lê bi giştî ew bi tenê serê xwe dixebitî dema ku wekî ew dizanîn çû Sûriyê da ku xirîstiyanan bigire û wan bijimêre. Wetaya tîmê fêm nekir. Gava ku wan wetaya tîmê fem kir piştî ku bûn bawermendek bi cesûsa Her wiha em bînin bîra xwe ku Pawlosê şandî piştî ku derbazî baweriya xirîstiyanî bû, sê sal derbas kir ku tê de ew hema hema bi Xwedê re li herema ereban têne bû ku dikarîbû çiyayê Şengalê bê heman cîhê ku Mûsa pêxember da ferman jê Xwedê standiye. Û li wir Xwedê sê salan li ser wî xebitî. Heta ku wî jî ji nû ve bername kir ku bibe qasîdê Mesîh, piştî ku ew kesek bû ku beşdarî kuştina Xirîstiyanan bûn û paşê heqe em bixwazin xwe nexin xizmeta wî bişopînin. Ew vegeriya Tarsûsê ji ber zulmê û ew vegeriya Tarsûsê bajarê ku li ji dayik bû û em dikarin hesab bikin ku ew herî kêm şeş sal li Tarsûsê jiya û em dikarin hêvî jî bikin ku ew bi tenê li wir ji Xudan re xizmet dikir. Wexta Pawlos ji Bernabas bi Xudan dila ma, stand ku her bajarê Antakyayê li Sûriyê da ku bibe. beşek ji koma xizmetê. Û li Antakyayê wê dest pê kir ku girîngiya xizmetkarê Xrîstiyan wekî beşek ji tîmê. Em li ser vê mijarê di kar şandiyan û beşa 11 ayeta 25 û 26 de dixwînin. Hingî Barnabas çû Tarsûsê ku li Şawûl bigere. Gava ku wî ew dît, ew anî Antakyê û salek temam di civînê de li hev civiyan û eleqet mezin hîn kirin. Werin em bala xwe bidin ayetên 25 û 26. Hingî Barnabas ji bo ku li Şawûl bigere derket Tarsûsê. Ji ber ku navê wî ne Pawlos bû, li gorî vê nivîsara ku Lûqa nivîsandiye û gava wî ew dît, wî ew anî Antakyê. Bêguman tê bîra te ku gava dêr li Antakyê bû û gava ku mûminî û serokên ku li Oreşelîmê bûn, li ser vê dêrê, dêra miletan dizanîn, wan xem dikir ku rêberiya giyanî ya rast bistînin. Lewra wan Barnabas hilbijart û hilbijart, ew şandin dêrê. Barnabas çû, karê Xwedê li dêra Antakyê dît û got ku ez alîkariyê dixwazim. Barnabas ji berê bi Pawlos re hevdîtin kiribû, ji ber ku di wê demê de Pawlos parast gava ku yên di şandiyan jî ji Pawlos bawer nedikirin û bi gotinên wî bawer nedibûn. Em xwendina xwe didomînin wisa bû ku ew yanî Pawlos û Barnabas salek temam li dêrê li hev civiyan û hînî gelek mirovan kirin. Pêşî li Antakyê gazê şagirtan Xrîstiyan hatin kirin û gava ku em axivîn li ser vê yekê mumkin e ku ev yekem car bû ku Pawlosê şandî dest pê kir ku girînga wî fêm bike ku ew beşek tîmê ye, piştî ku wî bi Barnabas re dest bi xizmet kir. Bi vî awayî Pawlos ji bo karê ku Xwedê ew hilbijart ji bo pêkanîna amade bû. Em di karên şandiyan 13 de li ser vê misyonê dixwînin dema ku li dêra Antakyê qewîmî. Karên şandiyan 13 û çaxê ku ew ji Xwedan re xizmet dikirin û digirtin, Rihê Pîroz got, Barnabas û Şawûl ji bo karê ku min gazî wan kiriye ji me re veqetînin. Hingî wan rojê girtîn dua kirin, destên xwe danîn ser wan û ew şandin. Û çaxê ku ew ji Xwedan re xizmet dikirin û digirtin, Rihê Pîroz got, Barnabas û Şawûl ji bo karê ku min gazî wan kiriye ji me re veqetînin. Hingî wan rojê girtin, dua kirin, destên xwe danîn ser wan û ew şandin. Û gava ku ew komek ji mirovan ji Xwedan re xizmet dikirin û rojî digirtin, Rihê Pîroz got, Barnabas û Şawûl an Pawlos ji bo karê ku min gazî wan kiriye ji min re veqetînin. Hingî wan rojî girtin, dua kirin û destên xwe danîn ser wan, yên kesên kombûyî dest danîn ser wan û paşê ew berdan. John Marks jî wê demê tevlî tîmê bû. Niha Pawlos xizmeta tîmê salekî li Antakyê bi Barnabas re ceriband û piştî wê salê ew wek yek tîm dest pê kirin û dêrên nû li deverên cihê yên dinyaya pûtperest ava kirin. Ka em ravekekî xweşik a karûbarê tîmê bibînin. Ev tişt dil rêwîta nifretê ya duyemîn de qewîmî û dibînê di Tîmotaya, Sîlas û Pawlosê şandiyan xuya dike. Ez ji vê paragrafê pir hez dikim, bala xwe bidin jînavkên pirjimar. Bi gotinekî Selanîkî di du ayetê 6 heta 12, tevî ku em dikarin wek şandiyên Mesîh bi hurmet bin jî, em di nav wî de nerm bûn, çawa ku hemşîrê zarokên xwe mezin dike, wek hûn dizanin çawa me yek ji we wek bavê zarokan xwe dihesiban û em cesaretê didin we û şahidiyê dikin ku hûn wek rast tevbigerin. Ew Xwedayê ku hûn gazî padşahiya xwe û rûmeta xwe kiriye. Tevî ku em dikarin wekî şandiyên Mesîh rêzdar bin û ew Pawlos e yanî bi xwe Sîlas û Tîmotayos em di nav we de nerm bûn wekî ku hemşîrê zarokên xwe mezin dike. Wataya van peyvan bi rastî wek dayikek zarokên xwe dimêjîne. Bi vî awayî me jî di nav we de wek tîmekî xizmet kir. Hûn dizanin ku me çawa her yekî ji we wek bav ji zarokên xwe re şîret dikî. Niha Pawlos mînaka bavekî tîne û dibêje, Me şîret li we dikir pir hejmar û me we ji we re şahîd kir. Yanî em ji we lava dikin, em her yek ji we lava dikin. Lê çawa ku layîdê ye, bimeşin yê ku bon gazî padşatî û rûmeta xwe kiriye. Wan fêm kir ku ew bi hev re wekî yek tîm in û ji bawermend nû yên Dêra Selanîkê re xizmet dikin. Lê bala xwe bidinê ku Pawlos vê prensîpê dubare dike û dike. Wî fikra tîmê girt da bawermendên dêrên ku xwe ava kirin, ma tê bîra we ku di gera mizgîniyê ya yekem de gava ku ew gihîştin herêma Galatyê ya ew çûn bajarê Entakya, Pişîdayiyê û paşê ew çûn Konyayê. Hingî ew gihîştin Lîstrayê, welatê ku Tîmotayos lê mezin bû û paşê gihîştin bajarê Derbeyê. Paşê ew vegeriyan û li heman dêran geriyan. Bala xwe bidin nivîsara karên şandiyan 14 de ji ayeta 21 heta ayeta 23, wan li wî bajarî mizgînî dan û gelek kirin şagirt û vegeriyan Lîstra, Konyayê û Antakyayê. Janî şagirtan li hev kirin û şîret kirin. Ew di baweriyê de sebir bikin û ku di nav gelek tengehiyan de divê em bikevin Padşahiya Xwedê. Ew dibêje ku piştî ku wan mizgîniya li bajarê Derbê yê dan ew vegeriyan Lîstra, Îqonyom û Antakyê da ku şagirtan bi mizgînî beşa 21 yek, ew dibêje ku piştî ku wan mizgîniya li bajarê Derbê yê dan ew vegerîn Lîstra û Antakyê da ku şagirtan bi mizgînî û cesaretê xurt bikin da ku ew îsbat bikin û baweriya xwe bidomînin ku bi gelek tengahiyan divê hûn bikevin Padşahiya Xwedê. Wan di her civînê de ji wan re kahînan hilbijartin, paşê dua kirin û ew tewsiyê kirin. Xwedanê ku bawerî pê anîbûn û gava ku ev koma misyoner di her dêrê de kahîn an rihîspiyan hildibijêrîn, helbet di wê heyamê de dêr bi navê bajaran dihatin navkirin. Meselê Dêra Listrayê, Dêra Iqyoniyê, Dêra Antakyê. Û nivîsar dibêje, Wan di her dêrê de kahînan hilbijartin en çima ev kirin? Ji ber ku wan girîngiya xizmetkirina bi komekî fêm kir û li her dêrê ji wan re kahînan hilbijartin. Paşê bi rojeyê dua kirin û ew tewsiye kirin Xwedanê ku bawerî pê anîbûn. Û li vir em carekî din vegerin li ser prensîpê. Bila ez vegerim û prensîpê destnîşan bikim, divê hemî rêberên giyanî hewl bidin ku modêla karebarê tîmê ya ku peyva Xwedê bi berdewamî nîşan me dibe, bi cih bînin. Tevî ku rêbaza xebatê cuda bû, wan di vê qonaxa pêşveçûna dêrê de li her bajarî dêra yekîtî ava dikirin û di vê yekê re dixwestin ku di her dêra van bajaran de rêberên giyanî yên gihiştin hebin. Pawlos sepan prensîpa karûbarê tîmê bi riya dêrê heremîn dubare dike. Ev nayê wê wetayê ku di her dêrê de serokê serekê tune bû. Ji ber ku em dikarin bibînin ku Pawlosê şandî bêguman serokê tîmê ye. Lê ew tevî tîmê yekgirt bû. Tevî ku ew rêber bû. Û ya xweş ev e ku em dizanin ku tîm bi rastî çawa dixebite. Bala xwe bidinê ku Kitêba Pîroz dibêje, Divê ez bibim rêberekî xizmetkar. Xwedan Îsa hînê me kir ku tevî ku rêberê me yê herî mezin bû jî, em xizmetkarê hemûan bû. Li gorî modela Încîlê, xulam divê xwe berpirsyariyê hîş bike ku ew xwe wek xizmetkarê hemûyan bi cih dike û ev e ku prensîpa berpirsyariya kesan pêk tîne û Xwedan Îsa bi xwe ev prensîp bi awayekî pratîk û bi awayekî pir xweş re vekir dema ku lingên şagirtên xwe şişt û ji wan re got. Hûn ji min re dibêjin mamoste û mamoste û hûn baş dibêjin ji ber ku ez im. Heqa min mamoste û mamoste lingên we şuştin. Divê hûn lingên hevdu bişon. Niha pirsek ji bo vekolînê. Bersiv, Çi dike karûbarê tîmê bi bandor û hin feydeyên pratîkê yên bûna beşek ji tîmekî karûbar serfîraz çi ne? Berî her tiştî ya ku xizmeta tîmê bi bandor dike ev e ku divê her endamê tîmê teslîmî Xudan Cesûsa Mesîh bibe. Ger di koma we ya wezaretê ya taybetî de kesek hebe ku nebin destê Cesûsa Mesîh, ew dibe pirsgirek. Ji ber vê yekê Pawlos şandî di nameyên xwe de û bi îlhama Ruhê Pîroz qayîmên mirovên ku em dikarin di vê astê de wekî rêberên giyanî bihesibînin, nîşan da. Ji ber ku ev tiştekî pir bigehîne, pir girîng e, ya ku wî di nav tîmê de ber bi yekîtî ve dibe ev e. Ya ku hêzê didê tîmê ev e ku ew hemî yek in. Ev nayê vê wetayê ku hûn bi her tiştî razî ne, lê ku hûn di nav tîmê de razî ne, ne ku hûn gotinên ku Pawlos nivîsî gava ku wî got, Divê em îsbat bikin û bibin yek. Bêguman Xudan Îsa şagirtên xwe heman prensîp hîn kir. Ev yek ji wan dersên ku wî da wan dema ku wî bi xwe lîngên wan şuştin. Lê belê yek ji hêmanên herî girîng in karûbarê tîmê ev e ku berpirsyarî nekeve ser kesek taybetî. Dem hene ku divê em bi hîn rewşên re mijûl bibin. Careke din werin em prensîpa ruhanî bixwînin ku prensîpek ji bo jiyana me ya ruhanî ye. Xizmeta tîmî, divê hemî rêberên ruhanî bixebitin ku ew modêla xizmetê ya tîmê ku xebera Xwedê her gav nîşanî me bide, bidin xebitandin.